Bûye xwedî ev hîro heft ron e yanî 5 milyon tine tem her zêra melhem bikirin. Wallah ev du mehê me ne em hatine vê xanî yanî hatina me yê Sûriyê bi xan û gî nazik ne em zulmetî Esed hatin. Û ev jî kurê min e bûye xwedî tu ava destê wî şewitî heqê îlaca tune. Tu dibî ava ser çavê melhem tune ez wî melhem bikim û ev jî emelî dirûrî pê lazim e a emeliya wî nî û em însanekî Yanî bi Xwedê tonaka heqê nan tune. Heqê nan di mal de tune. Heva bû di meh sê mehê me em hatin vê xanî. Yanî Rebbel Alemîn zane ez mehê hey mehê em bi zorê heqê şîr derdixin û heqê kiriya xaniyê xwe em derdixin. Wekî dinê tona xaşê me çêdibe kes nê cem e. Kes vê dê cem e hîn nehatiye. Yanî nexaşekî me çêbe wilo wê bimire ser me re wê bimire. Perê me tune tam wê alic kin. Lan heva heva gî zulmetiya tam Em hatinî vê dî. Walla razî bû Xwedê to îlac tune tu ez bîra ez bîra herime îlaca bikirim. Pêxember çi qal kir? Pêxember tu min ferah sebî ferah nebî. Ê tu bebeka bes ferah bike ji pêxember aleyhi selatu ve selam hez dike. Û dîsa seheta we xweş û mala we ava. Em ê toz we dixwazin hema hema yanî li vî bebekê me miqayte bin bes emelê wî necih be. Û Xwedê kesî perîşan neke. Ême metlûba me hem şîto hev bebekê me emelî be. Hev berfa jî bi serê me hat yanê hev serma hev qeşa serê me hatin. Zarokê me te serma ra bimin. Xaniyê me xaniyê me devata baran tê baranê dadixe yanî. Dilopa dike. Hev berfa jî bi serê me de hat û Rebbil Alemîn zane yanê tu ne heqê sobehê em herin sobe bînin û ne em herin dora bînin û ne komir Û kesek jî bi serê me de nehatin, saeta wa xweş neka bi serê me de hatin. Em dixwazin yanê sobek hebe, hinek neka cîranê me hene soba wan heye ev hîro heft roj in bê dar in. Zariyên wan anê ser me re mirin. Here were hev soba ceylanê ye, saekek ceylan heye û çar saeta ceylan tune. Zariyê me yanê çî bê hundirê vê xanî re di cem din dibin bûz wele. Yanî ê tu dirûrî em dixwazin hem şî zariyê me ciyê me germ be, ciyê zariyê me germ be. Dar hinik dar me dar ji me re werin. Ê tu sobanî Xwedê xêra wan qebûl ke û saeta we jî xweş.